Belê metirsiya serîhildana DAIŞ'ê bi taybet li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê, em derbasî Qamişlo dibin Nasir Hec Mensûr Rêveberê Navenda Sûrî ji bo lêkolîn û diyalogê li kel min e. Dem baş kekê Nasir. Kek Nasir ev du nêzîkî du sal in li Sûriyê ji du sala zêdetir e li Iraqê hate ragihandin ku DAIŞ bi temamî hate têkbirin. 2021 Nuha DAIŞ dîse li van deveran serî hildide, bi taybetî jî li biyabana Sûriye. Çima Kek Nasir? Egerên wê çi ne? Silav û rêz ji te û hemû temaşevanan re. Bi rastî wexta ke hat elankirin ke DAIŞ xelas bûye nehat elankirin ke DAIŞ xelas bûye. Hat elankirin ke DAIŞ êdî seytere li ser erdê li tu dera seytere DAIŞ nema. Lê ez bawer im wek lêkolîn me gelek vê dawiyê jî pir lêkolîn çêkirin ew kirin. DAIŞ piştî ketina wê li Reqayê, ji xwe Mûsilê jî ew çêbûbû, piştî ketina wê Reqayê hêdî hêdî balî şerê Baxoz di wexta ke çû DAIŞ tektîkê xwe gelek guhertin, gelek serkirdeyê wê gelek tiştê wê wana guhertin. Ewana bi tevayî sîstema xwe yî şer êdî ji şerê ke ser erdê hakim bibin guhertin bi alî şerekî Gerîlatiyê ya şerekî herba îsabata ya bi şiklekî din ji bo şer bikin ew bikin. Bi vî hawî wexta gel Bahoz îja hat elankirin ke tunebûnayê bi carekê li ser erdê nema seytere dike, di qenaetê min de DAIŞ xwe xist haletek veşartî, xwe di nav milet de xwest diveşêre. Bi van salê dawî ya du salê dawiyê de wexta ke gelek cara firset dîtin ji bo ke xwe komî ser hevdû bikin, êrîşê Tirkî çêbûn, hinek tiştê din meşgûl bûn. Neçareserîkirina mesela Sûrî bi tevayî tu gav nehatin avêtin. DAIŞ ji van şertê hanê bi tevayî fêde kir û xwest xwe dîsa komî hevdû bike. Yanî em dikarin bibêjin Kek Nasir, em dikarin bibêjin ku ev krîzên Kek Nasir ev krîzên ku li ser erdê rû didin. Li Sûriyê neçareseriya Krîza Sûriye, êrîşên hemberî Rojavayê Kurdistanê, êrîşên aborî, êrîşên ewleyî, êrîşên ez ji te re bêjim asayîşî ya ku li herêmê yên li Kurdistanê jî pêk tên, gelo ev yek dibe egerek metirsiya serîhildana DAIŞ'ê li herêmê carek din? A rast e, ji xwe ez jî dixwazim eyn wek te vê tiştê hanê tekîd bikim, dibe sebebek ji bo vegerandina DAIŞ'ê xisûsen sê tiştê ge ji bo vegera wê hazir hene. Yek jê DAIŞ hîna milîtanê wê hene û ewana belav bûn him li aliyê xerbî Feratê li aliyê derê din derê ge hakimiyeta ser tune bi ya derê ge hakimiyet zeîf be meselen li aliyê Cenûbî Feratê aliyê Badiya Sûrî gelek heta li ser erdê hinekî hakim hene li aliyê wê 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 mentîqa hanê de milîtanê wan hene. Milîtanê wan di nav milet de jî hinek belav bûn şiklê xwe guhertin. Di du DAIŞ wek hadînak wê di nav milet de ewana jî ji xwe bi salê ge kar kirin hinek ê bi xwe girê dan çê kirin evana jî heye. A sisiya îmkanê wan î madî û sîleh û pere û tiştê ge derxistibûn ji vê Sûrî û ji Iraqê ew tiştê hanê ge kom kiribûn evana jî hebûn. Wexta ge hinek hêzên ge alîkariyê jî bi wan re bike ya jî krîz wek te got tiştê nihate jimartin neçarîkirina neçarekirina miskila Sûrî neçarekirina wede li Iraqê Ev meselê krîzê dinê, êrîşên ser Rojava, êrîşên ser menatiqê dinê de evana giş pir xuya dikin ke DAIŞ êdî ji nuh di wê têkev neşatê de û ew zemînê hanê heye ji bo ke karibe pêş bikeve heger ev şerê hanê li hember DAIŞ'ê bê sekinandin. Kekê Nasir nuha bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê nuha gefên ku li hemberê Rojavayê Kurdistanê têne kirin, gefên ku li hemberê Kurd tê kirin li Rojavayê Kurdistanê. Gelo ev yek ji bo û piştgiriya rêxistinên ekstremîst ê ku li ser erdê têne kirin, gelo piştgiriya îdeolojiya DAIŞ nake ku DAIŞ carek din bikaribe îdeolojiya xwe bikaribê di nav milîtanan de belavtir bike? Eynen were wexta ke çareserî. Li her der welatî di were wexta ge çareserî çênabe, pêş nakeve û ge îro wek em giş jî dizanin çareseriya Sûrî hinekî girêdayî ye bi hinek hêzên navdewletî, hêzê herêmî, hêzên heta hundirê navxweyî di vana de wexta ge tetabiqek çênebû, tewafuqek çênebe û çareserî çênebe van hêzê ge Berê kar berê şer dikirin ê ge ê fundamentalîst ev vanê muteterif ev vana dîsa wek firsetê dibînin irtîdadekê bi ji nuh de vedigerin dixwazin xwe kom bikin dixwazin firsetê dibînin ge bêjin ew tiştê ge me dikir ev tiştekî seh e xisûsen eger mere nas bike hêzek wek DAIŞ heqwasî texrîbkar heqwasî şidet heqwasî zorayî dide şixulandin bi şiklekî ecêb ne tenê ew birayê delal heta hêzek wek Nusra yanî ev wek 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 melûmat jî ez dibêjim, hêzê wek Nusra jî niha ji wexta ke di Idlib de tirsin tenga bibin, ewana jî dixwazin îmtîdad bibin bi aliyê badiya Sûrî de, bi aliyê wan menatiqê ke dervey seytarê bi tevayî de. Vana giş dibin sebeb ji bo ke van hêzê tundraw dîsa karibin vegerin ji xwe re erdiyakê bibînin. Ji ber hêvî Wexta ge çareserî çênebe hêvî li cem milet kêm dibe, ew qismê bê hêvî ê ge berê bi DAIŞ re ew dikirin, berê bi DAIŞ re didan stendin, dîsa aktîv dibin û dîsa dibin destekdarê DAIŞ û wî hawî DAIŞ vedigerin. Xisûsen jî me got him îmkanê wan heye him milîtanê wan hene. Kekê Nasir niha gava ku mirov Pozîsyona Kurd, rewşa Kurd digirê destan. Nuha Kurd li hemberê DAIŞ'ê wekî yanî kesên ku DAIŞ têk birin, di rastiyê de li ser erdê kesên ku DAIŞ têk birin yanî wekî hêza leşkerî, hêza serbazî dixwazim bêjim. Nuha li ser erdê Bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê pêkanîna diyaloga Kurdî-Kurdî gelo dikare bibe rêgiriyekî baştir li hemberê birêxistinbûna DAIŞ'ê û her wiha bihêzkirina navenda Kurd li Rojavayê Kurdistanê ya ku dikare li hemberê DAIŞ'ê, hemberî hêzên tundrew, hemberê hêzên êrîşkar ê herêmî jî bibe navendekî ku cîhan bikaribe Dîsa alîkariya Kurd li ser erdê bike. Bi rastî Kurda baş şer kirin li dijî DAIŞ. Li Rojava jî li Başûrî Kurdistan jî baş şer kirin. Hêzêke herî bi rêkxistin, kar kirin, şer kirin li dijî DAIŞ û pişta DAIŞ kenand ew e. Ji ber wî hawî kînek xas a DAIŞ jî li dijî Kurda ev tiştê hanê çêbûye ev rastiyek e yanî. Ji ber wî hawî meselen em bala xwe bidênê Tiştê ke DAIŞ êrîşa Kobanê kir, karîbû pê êrîşa Şamê bikira. Tiştê DAIŞ mesela hat Mûsilê, alî Bexdayê neçû, hat êrîşî Kurdistanê kir. Êrîşek werê a DAIŞ hebû. Li gorî vî hawî eva tişkî tebîî yekîtiyek Kurda li hember vê terorê çêkir. Kurd bixwazin nexwazin. Îro diyaloga Kurdî ge çêdibe, Heger mere armancê wê nas bike, hedef ne ji xwe diyalog e, hedef yekrêziya sefê Kurda ye. Ez bawer im ji gelek aliya de, bi gelek aliya de tesîrê xwe yî pozîtîf dike li ser rewşa Kurda, li ser şerê pêşxistina şer li hember DAIŞ, ne tenê wê ji bo çareserkirina meseleta mesela di Rojava de ji bo çareserkirina meseleta Kurdî û meseleta Sûrî bi tevayî Ji bo vê mentîqa hanê kari biv nimûne ji bo Sûrî bi tevayî, ji ber wî hawî qenaetê min de tenê diyaloga kurdî-kurdî hema ji bo gavek kurd hinekî li hevdû bikin tenê na, ji bo çareseriyek stratîjî di hundirê Sûrî de, xisûsen heger em vê mentîqa hanê bigirin mentîqa a yekane ye a di hundirê Sûrî de hinek istiqrar, hinek pêşketin, hinek îdare, hinek tev hemî şaştî kêmasiyê ge hebin jî ge çêbûye û Ji ber rêberiyek siyasî heye, hêzên siyasî hene di hundirê Rojavayê Kurdistanê de, sewaen em em hineka qebûl bikin qebûl nekin mişkile di nav wan de hebe tune be, lê ev rêveberiyê siyasî wexta ke karibin vê diyaloga hanê bi ser kevin û em hêvî dikin ke wê bi ser kevin û em hêvî dikin kesek li hember tenazulatê besît van tiştê hanê nesekine ji ber mesela di ortê de heyî meselak stratejî ye, ez bawer im Wê ne tenê gavek mezin be ji bo Kurda tenê, wê gavek mezin be ji bo tevayî Kurdistanê, wê gavek mezin be ji bo tevayî Sûrî, wê gavek mezin be jî ji bo şerê li dijî terorê û xizmetê bike û eva jî wek çawa bi rastî hinek dosta alîkarî dan li dijî DAIŞ. Mesela hêzê navnetewî û koalîsyona navnetewî li Rojava jî li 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 Başûrê Kurdistanê jî ez bawer im gelek alîkarî dan. Ez bawer im evana wê distê wan hêzana xurttir bike. Xisûsen heger em nas bikin guhertinê ged Amerîka çêdibe û wek ge tê xwendin hinek nerînê pozîtîf îcabî di vî hawî derdikevin. Ez bawer im diyaloga kurdî-kurdî ne tenê dema diyalogek besît e, di asta stratejî de kare rolek mezin bibîne li ser asta Sûrî, li ser asta Kurdistanê tevayî û li ser asta Rojava jî bi şeklekî xas. Kekê Nasir, min dixwest her di wê çerçeveyê de bigirime desta. Nuha wekî ku te destnîşan kirî niha piştgiriyekî navneteweyî ya ku ji Kurd re ji Kurdistan re ya ku hatî destnîşankirin hebû lê gava ku hêzên herêmî êrîşî Kurd kirin li Başûrê Kurdistanê her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî gelek hêzên navneteweyî çavê xwe li ber vê yekê girtin. Gelo ev rewş di proseyekî nû de ger DAIŞ xwe bi rêxistin bike piştgirî Kurd divê xwe çawa baştir bikaribe bîna platforma siyasî ya navneteweyî û pirsa xwe bike rojeveke navneteweyî ji bo çareseriyê. Ez ji bo mesela Rojava bêjim belkî ew jî nimûnak be piçek rewş li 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 Başûrê Kurdistan hinek cuda ye pozîsyonek wê heye we rewşek wê heye yanî ciyekî wê heye statokî wê heye heger em a Rojava hinekî bi dest bigirin di vê hêlê de ez hinekî wir li hinekî bêtir kwîr bikim esasen Ev rewşa me ye em niha diyaloga kurdî ve girêdayî ya xwe bi hemî tevgera kurdî ve û tevgera siyasî li bakurê rojhilatî Sûriyê bi tevayî heger em bêjin bikin esasen gava herî esas ge em bikin êdî karibin guhertinek siyasî û gavek siyasî mezin bavêjin têkevin nav emeliya siyasî a gel hundirê Sûriyê dibêjin bi tevayî. Rast e, meselen hêzê Koalîsyona Navnetewî alîkariya eskerî kirin, lakin heqîqeten tu alîkariyê siyasî bi mesela Kurdî re nekirin. Tu alîkariyek siyasî ektîv bi Rojhilatî Feratê bi tevayî re nekirin. Werê wek sêr sêrcî man, yanî werê nerîn dervey emeliya siyasî ma tevge emeliyen êge Pratîk men herî karê rolek aktîf bilîzin ne tenê ji bo vê mentiqahanê ji bo tevayî Sûrî kare bibe merkeza muxalefetê û muaredê û çareseriya siyasî di hundirê Sûrî de. Me'elesef eva netîca gelek hilwestên ê çi ê herêmî digire çi jî ê ê navnetewî û ê dewletê mezin digire wan hîsabatê hanê Kurd û ev mentiqa hanê derveyî hîsabat haştin. Qenaetê min de diyaloga kurdî ji alîkî ve, helwestên siyasî ji alîkî de diyar e belkî me xwe baş bi dinyayê jî nedayî naskirin, me pêwendiyê xwe baş bi dinyayê re çênekirî, ew jî hinekî ji aliyê me jî ew kêmasiya hanê heye, lê dinya jî gerek hinek kêmasiyê xwe bibîne ge rastî ev hêzê ge li dijî DAIŞ sekirîn û bi şiklekî tebîî, bi şiklekî Na yanî tebîî ev hêzê hanê ev miletê vê mentîqa hanê tu carî bi DAIŞ re ne mimkun e bibe yek û ne bi ev hêzê fundamentalîstî ê ê dînî ê muteterif nikare nabi yek. Esasen wan hêzê navnetewî jî ew ew ihmaliya hanê kirin. Hêvî hene ge heta niha em dibêjin gelek tişt hatin naskirin û em karibin hemî Kurd Di hundirê sîxetek tefahumî de, hîwarî de, heta ne ê ê Rojava tenê, li kêlek jî ê ê Başûrî Kurdistanê vena mere karibe bi yek helwest ya bi helwestê nêzîkê hevdu mere kare ez bawer im gelek alîkariya dinyayê bîne û mere kare bike astek tehewulek siyasî di helwesta siyasî de wexta ge ev helwesta siyasî me hat guhertin ez bawer im mesele giş a Sûrî jî hel dibe a Kurda jî hel dibe. Û gelek qewetek mezin, hêzek mezin dide helwesta Kurdistanî bi tevayî. Belê, spas bo te Nasir Hec Mensûr, Rêveberê Navenda Sûrî ji bo Lêkolîn û Diyalogê ku ji Qamişlo tu li gel min. Gelek spasiya te dikim û hemû temaşevanan. Li Rojavayê Kurdistanê û herêmên di jêr destê.